ومن إخراج عبد الجابر حبيب. Piştî bi şerê dawî te em tenê hişt biçim. Ji ber penaberekî wek min li ser erdekî eşq û li bin ezmanekî ziwa tazî jiyana xwe dike. Te got çi? Tê rabe here ber ber derbas dibe. Havîn, payîz, zivistan, lê buhar me ew nedîtî li vî welatî tije. Digotin buhar li vî welatî hebû. Lê çi pê hatiye em nizanin. Lê mirin li ser riya bindî mey çi pê tê? Belkî me herdukan dikuşin. Of of of! Çawa rewa te yê? Çi çêbû dîsa? Edalet, edalet nemaye. Tê bi rastî dibêjî. Lê ewaya kare her tiştî biguhere. Û ez ê ji çi weşanê bikim? Te fêm kir, te fêm nekir, bi serê min neketî. Ne pirsgirêka min, pirsgirêka te yî. Û û heger ez şaş bûm, ez tu şaş bûyî, wê sûcê te be. Çima ne sûcê te yî? Te nikarîbû ez bixistima. Na, zanim. Gotin carê tiştên hundirê me ro di. Gelek tişt di hundirê me di wîraset in. Wek xêr û şer. Xêr û şer dinyayê tune yî. Em berpirsiyarê karê xwe ne. Xwe tu naxwazî ez te bipirsim. Na, min ne wilo got. Min got tu kêfa xwe yî. Baweriya te bi hatina wî tê? Ev, ev pirsa te bû. Ev û gelekî giring e. Ji te re wiha û dev ji me bike. Ez dixwazim paşeroja me bixêr be. Lê rewşa te ana xerab e. Ez zanim, ez zanim çi qutquta te ji wê sêdê. Tu birçî ne, şeş te kepik nabixwe. Bes berî wê bike ew ew. Şan û şano. Nav nav çandê de rola şano. Erebî erebî dibêjin seqafet. Yekemîn. Tabîata yekemîn. Tabîata duyemîn. Tiştê însan çêkiriye. Maddî manewî. Her tişt. Mesela tabîatê de kevir heye. Tabîata duyemîn de xanî heye, mal heye. Tabîata yekemê av heye, tabîata duyemîn sed heye, bendav heye. Em bêjin tiştê mesela dar hene tabîata yekemîn, tabîata duyemîn belkî nav mala de mase hene. Zihniyet. Zihniyetê însan. Fen, huner. Tabîata yekemîn xwezayê de huner tune ye. Deng heye ama müzik tune ye. Sound heye, müzik tune ye. Hareke heye, şano tune ye. Însan ew cemayî, civak, wekî wekî çimento nav însana da însan dibin yek, însan dibin civak, însan dike civak, ew ahlaq e. Çimento a civakî nav însan û însana ew ahlaq e. Yekîtiya civakî çi dibe? Ziman Ziman Deng heye. Xwezayê de dengê avê jî heye, dengê dara jî heye, dengê ba jî heye. Feqet ziman bi fikir çêbûye. İnsan dikare wisa zêde bike. Acibandin. Fikir. Her huner tê de.